Çe navdara Bêştere golê lê ax lê gulê lê lê Neçe navdara Wê bên pişya te lê ax lê gulê lê lê Swarê ket xwara Wê bên pişya te lê ax lê gulê lê lê Swarê ket xwara Wê ji te bistîne lê ax lê gulê lê lê Cotê guhara Wê ji te bistîne lê ax lê gulê lê lê Cotê guhara. Niştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe ser avê. Niştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe ser avê. Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê siwarê axê. Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê siwarê axê. Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê kemera navê. Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê kemera navê. Ji xwe be go kes ti car kes te jêr nebe Dîlber dil ta ji xwe hebe go kes ti car kes te jêr nebe Gelaj li gundê me hene Tevde dijminê mûtene Gelaj li gundê me hene Tevde dijminê mûtene. Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û bi rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Mêvanê xeleka me nivîskar û lêkolîner Faris Uthman e. Dem baş mamoste. Dem baş, spas. Tu bi xêr hatî. Spas. We ev derfet da me. Spasî germ ji xwe ji te re. Ji berpirsyarê Bûyer FM re ji karmendê wê ne û spasî germ ji guhdar û temaşevanê te re em hêvî ne demek xweş û bi siûd bi hevdû re derbas bikin. Belê mamoste gelek spas. Belê guhdar û bînerên me destpêkê em ê li vê rapora ku me li ser kurtejiyana mamoste Faris Uthman amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi dîdara xwe dikin. Nivîskar, lêkolîner û dîroknas Faris Osman ji zayîna sal 1960 bajarê Qamişloyê taxa Hilîliyê ye. Nivîskarê Kurd li heman taxê qonaxên xwendina xwe ya seretayî borandiye û li dibistana Erebistanê ya navdar li bajarê Qamişloyê qonaxên amadayî û duayî qedandiye, li Şama paytext û li Zanîngeha Şamê beşê dîrokê dixwîne û bawernameya wê distîne. Lêkolîner û dîroknasê Kurd yê navdar Faris Osman bi herdu zimanan Kurdî û Erebî berhemên xwe dinivîsîne. Osman nivîs, xepartin û dîrokzanînê Evan berheman di gelek rojname û kovarên deverê û yên dervî deverê jî diweşîne û nivîskarê me ji dana semînerên wêjeyî, dîrokî, siyasî jî nasekine. Lêkolîner Faris Osman li gel nivîskariyê ew mijûlî karê siyasî jî dibe. An ku ew endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Pêşverû ya Kurd. li Sûriyê ye. Berhemên nivîskar Faris Osman yên çap bûyî û weşandî ev in, Zeredeşt û Ola Zeredeştî, Kurd û Ermen têkiliyên dîrokî, Teqîna Qamişloyê ya terorî, Kurd li Sûriyê 1920 1946 perçeyê yekem, Kurd li Sûriyê 1946 2000 perçeyê duyem, Geştek di nav Hawarê de lêkolînek bi zimanê kurdî, Kurdistan yekem rojnameya kurdî, werger bo zimanê erebî, rûpelek ji jiyannameya Ebdilhemîd Derwîş, niha jî nivîskar Faris Osman hîn li kolanên Hilêlîkê li heman tax û malî li gel neviyên xwe jiyana xwe berdewam dike û ji afirandinê nasekine. Belê careke din jî şev baş mamoste. Mamosta Faris destpêkê ez vê bipirsim hûn di çi qonaxên xwendinê bûn çaxê ku hûn agahdar bûn ku derfeta we û nivîsînê heye? Carek dê spas ji mamoste Ehmed re bavê Alan ku ev rûporta wek wî xweşik amade kirî. Bi rastî yanî Nivîsandin tu jî zanî tu dinivîsînî mamoste şev. Nivîsandin yanî wek ew xwe li ser bero fer dike ne mero dû nivîsandinê dike nivîsandin xwe şanê me dike. Destpêkê de yanî di demê me de min xwest ez dîrokê bixwînim û bi taybet dîroka kurdî. Wexta min dîrok jî dixwend hevalê min ê naka gelek temenê wa dirêj in û ez temenek dirêj wa dixwazim zanin. Yani ji gava ez çûm zanîn zanîngehê min ji xwe kiribûm mijûl ez çilo dîroka kurdî bidim hev. Di destpêkê de me di hinek kovarê ê rêxistinê siyasî ê Kurda derxistin. Di wê demê de tê bîra min de Ji xwe sala 1985 a me bi dawî kir. Di notî de me dest bi weşanê kir. Yanî ew jî belkî yekemîn lêkolîn min çêkir ser ser ev bûyerê Hatine serê Kurda. Bûyerê hatine serê Kurda me di kovarkê derxistina wênan Museqefi Teqedimî bi dû de pîlanê hatine serê Kurda. Yek bûyer bû el ehdath û yekî de et teamur el istimarî ala el şab el Kurdî. Yani bûyerê hatine serê miletê Kurd. Min ji wê çaxê dest pê kir. Li wê çaxê de yanî nivîsandin bi zimanê kurdî ya bi zimanê erebî ya di pirsa kurdî te ser bisekine ji xwe qedexe bû. Ji xwe yanî kêm ê di nivîsandin di vê mijarê de yanî û yanî bi rastî me gelek astengî dîtin. Di notî de yekemîn pirtûk min çap kir. Ser Zeredeşt û ola Zeredeştî yanî a di wê pirtûkê de gelekî giring di baweriya min de ji xwe. Çilo yanî dikare bi dîroka Kurda di mijar wilo de tu ji xelkê re bide xwe yanî kirin te nikarîbû wê çaxê min nikarîbû yanî wê çaxê ez di vê pirtûka xwe el Kurd di Sûriya de ez dixebitîm bes min nikarîbû çap bikira wê çaxê wexta te çap jî bikira wê çaxê ji xwe me wek ew qedexa li ser Dîrokê wê çaxê gelkî dijwar bû. Min xwest ez riya Zeredeştiyê re ez ser dîroka Kurda binivîsînim di beşek ji wêna ser mîdya û dewleta mîdya û û tiştê hatî serê Kurda wê de min behs kir. Ji wê çaxê de min dest pê kir û hêdî hêdî nihaka baş çêdibin weşanê min ez diweşînim û nêzîk ez bi hêvî me ez karibim yek di duwê de îsal ez çap bikim û bela bikim. Belê mamoste em ê bên ser mijarên din jî alîkarî yan alîkar kî bûn mamoste di qonaxên destpêkê de? Yani di qonaxên destpêkê de ji xwe ez wek di rapora wir dihat ez endamê Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriya bûm. Hevalek hevalek me çûy ser dilovaniya Xwedê rehma Xwedê lê be. Ferhadê Çelebî bi rastî baş piştgir bû. Hinek hevalê min ê di ê di. Wê çaxê komîtik me hebû a ragihandinê. Berpirsyarê wêna mamosta Hemîdê Hecî Derwêş bû destpêkê de. Wêna me di wê çaxê de di rojnamakê dinivisand, bi erebî me dinivisand. Ew rojname navê wêna Demokratî bû. Ji notî de me dest pê kir. Em gelek bûn, ez karibim navê wan ji te re bêjim. Mamoste Cemîl Îbrahîm romannivîs û nivîskar in ha li Elmanya, temenek dirêj dixwaz. Mamoste Selman ew jî yanî baş yanî gotara siyasî nivisîne. Mamoste Elî Şemdîn hevalê me bû. Mamoste Hesen Cengo niha ew jî nivîskar e. Ustaz Ridwan Şêxo niha li Kurdistanê ew jî nivîskar e. Wek min got Ferhadê Çelebî ji xwe ez alîkariya wî na ji bîr nakim. Hinek hevalê me dijî hebûn. Yanî em wek grûpkî bûn em me ne tenê dinivisan me dixwend em çilo ji hevdû re bixwînin yanî wexta me gotarek divisan ya me pirtûkek divisan me civat çêdikirin û me ne me yanî wê çaxê rexn jî kêm bû gelkî jî di nav heya nihaka jî rexn kêm bû wê çaxê îca me hevdû rexne dikir wek bira wek dost wek heval. Û me dest pê kir belkî wek ev navê min gotin piraniyê wana nihaka dinivîsin çi gotara siyasî ya çi di aliyê wêjewî û dîrokî de. Belê mamoste seqayên nivîsînê yên wî heyamî çawa bûn? Yanî di yanî ji di dema yanî ji 85 heya not û pênca ti rastî yanî bi taybetî heya notê bi rastî dema zêrîn bû ji baweriya min de yanî em ji xwe dibêjin cîlê me dema zêrîn bû wê çaxê bi deha nivîskar li herêma Cezîrê ya li Kurdistana Sûriya tu çi navê lê bikî bi deha nivîskarê paye bilind hebûn. Bandora herî mezin li me gişa bû bandora romanivîs û helbestvanê Kurd Selîm Berekat bû. Wê çaxê Selîm Berekat du pirtûkê wilo biçûk bela kirin. Her du jî bi zimanê erebî bûn. Cinde bil Hedîdî û Sîret Sîba. Berê ev ev romanê wî nî bela bibin. Yanî wexta me dixwend me kişa me digot mero kare wek wêna binivîsîn. Ti jî zanî mamoste ti ti çêrokê dinivîsîn tiştên her mero dibê gelkî hesan e. Lê wexta ti te derajî pênûsê ti binivîsîn gelkî zehmet. Tu zanî gelek valabûn heye divê tu jê fêm bike. Ji ber wilo jî Me wê çaxê dest pê kir. 85 de wek min got dema zêrîn bû. Wê çaxê ew qedexa li ser Kurda jî piçkî sivik bidibû. Wê çaxê bi deha nivîskar di piştî Selîm Berekat derketin. Ez karim sê nava bêjim. Ferhat Çelebî bû, Konê Reş bû, Helîm Yûsif bû, Cemîlê Darî bû. Yani ev navê paye bilind û cê xwe di dîroka belkî min nav ji bîra kiribin Siyamend bû Siyamend İbrahim min gelek nav ji bîra kirin qusûrê ne yani Delawerê Zengîl bû yani ev ev ji xwe helbestvan wê çaxê tîrêj di jiyanê de bû yani gelek nav hebûn û wê çaxê îca xelkê baş guhdan bi xwendinê kir pirtûk jî erzan bû Gelkî erzan bû pirtûk yanî bi wereqa bûn wê çaxê jî wereqe jî nirxê wê na bilind bi wereqa sûrî ya lê rêya sûrî îca wê çaxê yanî yek ji me tune bû ev navê min gotin got pirtûkek mezin di mala wî pirtûkxanak mezin di mala wî na tune bû uca ê min yanî min gelkî yanî ez te ez karim bes ez ê vê nabêjim yanî pirtûka yekemîn min xwend wek niha ka tê bîra min ez sefa çara bûm. Ew jî roman bû. Ser ez zahir bîbêr ez ji bîra nakim. Ez zahir bîbêr û min ji wê çaxê de wilo kêfa min ji romanê hat. Îca Necîb Mehfûz bû, Dîstovîskî bû. Ev navê mezin hêdî hêdî me ji xwe didan hev û me dixwend û me dest pê kir wek wa me dixwest em binivîsîn. Belê mamoste niha te behsa gelek navan kir nifşekî zêrîn rastî. Bêtir jûreyên nivîsandinê çi bûn mamoste? Yanî di wê demê de ji xwe siyaset hebû. Belê. Di wê di wê di wê demê de şano hebû. Şano hebû, helbest hebû. Heya ev mahrecana helbestê vê dawiyê dest pê kir. Û yanî Piranî ê dinivisandin di wê demê de bi rastî di aliyê wêjeyê de bûn û piranî helbest bûn. Yanî roman nivîst kêm bûn. Ê dîrokê nivîsandin gilkî yanî dihatin ser desta hejmartin jêdir. Yani ême wek ez wek yani ez ketim mijarkî dê yani zehmetiya wêna jêder û çavkanî tune. Belê nexasim dîroka Kurdî. Dîroka Kurdî yani tune ja tu jî mecbûr î tu bikole. Belê. Tu lê bigere bi nenûka Menheciyeta ilmî û ka. Belê mamoste te behsa gelek navan kir ku tu serdemî wan bû. Liv û tevgera rewşenbîriyê çawa bû mamoste? Yanî wek min got di not û di 85 di heya notî de bi rastî nihaka çi qasê nihaka tijê te bala xwe dê dê çi qasê dezgehê nivîskara hene çi qasê semînar li dar dikevin baweriya min de di wê demê de pirtir bû. Belê. Di wê demê de pirtir bû. Yanî yanî rojane ne ne di hefteyê de di rojane semînarek hebû. Nivîskarê mezin dihatin vê de. Celîlê Celîl hat vê de. Xawîna Celîla Celîl hat vê de. Wek kî yanî evê dihatin vê de ma ew didîtin wana bi rastî moralê me bilind dikirin. Ji ber wilo jî di wê demê de dikaribê dema Dema Kurdê Sûriya a zêrîn bi taybet di alê wêje de. Belê. Yanî bi deha dîwan derketin, bi deha pirtûkê Kurdî hatin çapkirin. Wê yanî wê demê bingehek ji wêjeya îro ava niha kan bînî çiqasî giyayê astik bilind yanî merov pê serbilind e, merov di nav de bi ya ser binivîsîne ew giyayê wê xudan. Belê mamoste berhema wê ya yekem te got Zerdeşt û ola Zerdeştî mijara wê çi bû mamoste behsa çi dikir naverok? Destpêkê de min xwest yanî min xwest ez ser dewleta mîdya binivîsim û min xwe hazir kir û yani te nikarîbû ça bikira rabûm yanî mijarek min dît yanî Zerdeşt wek wek mirovek kurd. Heger tu bike êmê di baweriya me de dînê. Mamoste şêf ez dibê olê. Çima dînê me ev gotin ji te got ji ber got hersî hersî tîp dal ya nûn ê zerdiştîn. Ne bi erebî. Tu bi zimanê erebî lê bigere tu ne. Tu ji ola zerdiştî dînê mezdîsna. Navîna mez şo mezdayî dîsna. Dînê mezda. Ez yani ez yani min bi me yani tişkê wilo gelkî mezin bû ev ev gotina hanê çilo a kurdayî û kurdê bi xwedî dernekevin. Mica min da dû zeredeştiyê tu jî zanî yani zeredeştiyê bi rastiyê jî mijarek dikarî ser binivîsînî. Ne ez tenê gelek karin ser binivîsînî ji ber ku nihaka jê der pir bûn. Wê carê jê der ca çîroka wê heye ki tu bêgî derfet hebe ez te bêjim. Ez çûm Şamê. Ez çûm Şamê ez ê ez ê ça bikim. Wê çaxê ku nîda wa 60 hezarê li min kirin. 60 hezar wê çaxê xanîk pê dihat. Xanîk li Qamişlo tu pê dihat. Ez çûm cem ciwamêrkê xortkê û li darikeyê navîna dar aye û meheba. Ez çûm wala elmuhim me li hevdû kir gelek cih hebûn ez çûm cem min got ji mir ça bike got ser çav. Ez ê ça bikim wek min got 60 hezar. Ez ê ji ter hezar Nisqî ji te bişînim. Bes go ez dirim Dubey. Ez dirim mehrecana pirtûkên Dubey hey. Mara dil kitab. Ew jî min nizanîbû, bi rastî jî min nizanîbû. Go piranî xelkê Dubey û Îmarat go bi eslê xwe Îranî ne. Wîna wilo ji min re got. Bi soz ge ev tiştê min li vir çap kirine ge min ji wan firot Ez ê ji te erzan bikim. Û ez hatim malê. Min pirtûka xwe da û ez hatim malê. Mehek du du sisê wî jî tê em da min dî carkê telefona min ê herdê bi şev. Lê xist got ew ciwa mêrê hanê wallah navê wî jî niha ka nayê bîra min. Ew gowa min ji te hezar pirtûk şandî. Tê ji min 30 hezarî bijî. Nêvî. Belê. Nîvê wê ne. Wê çaxê pisî wereqê sî wereqê jî pere bûn wê çaxê. Elmuhim ew ca piştî wê ne ez çûm cem piştî wê ne ez çûm cem. Got wela yanî xelkê yanî xelkê wê herêmê ji ber ku Îranî ne û kitêbek bi ser Zeredeşt bi erebî hebû yanî xelkê dikirrî. Berê ji ber wilo jî me ew mijar yanî ez tê diwefiqîm û li vir jî ê xwendin jî bi rastî jî di wê demê de yanî baş bela bû baş hat xwendin. Baş semînar ser çêbûn. Yanî di baweriya me de yanî. Ez wek bi erebî ez wefeqîm got yanî xelkê ez nas kirim riya wê pirtûkê re. Xasim ya destpêkê bû jî. Mamoste tu ji xwe te dîrok xwendiyî. Belê. Hûn di xwendina xwe de pêrgî çi hatin ku ev dîroka kurdî yê kultur û wêjeya we yî. Lê di zanîngehên erebî de ne rastiyê dîtin. Yanî ji xwe yanî wexta tu dixwînî tu dirê zanîngehê tu dirê astek bilind. Belê. Divê tu xwe jêr amade bikî. Belê. Divê ne tenê tu pirtûkê zanîngehê bixwînî. Bi rastî jî yanî hevalên min baş dizanin. Yanî min xwest ez ji dîrokê fêm bikim. Ez çûm yanî tu çi pirtûkê te hebû li min ji xwe yanî ê dîrokê elmuhim min dixwend. Tu wek yanî lêkolîner yanî tu zanî. Tu zanî di vê de di şaş di vê de di rast ê di vê de de wexta em yanî pirtûkek me hebû yanî mamostakî navdar dida navê wê na çûyî ser dilovaniya navê wê na Leyla Sabax bû ez Leyla Sabax bû. Yanî wêna menhecîk dida me navê wêna menheciyet el-behs tarîxî. Yani hevalê evê dîrokê dizanin. Yani yani Rêbazê ku tu pê lêkolîn bike. Yani ez diçûm çem û yani wexta tu dîrokê binivîsînî ji xwe tiştin hene tu nikarî ji ber xwe deyîn. Tiştin hene tu zanî. Tiştin hene xelkê nivîsandî. Bes tiştin hene wilo valayî heye. Yani ê ê yani dîroknivîs divê wê valayê dagirê. Bi erebî dibêjin termîn. Û rebit jî. Û rebit jî ji xwe tu tê termîn bike û tê hevdû fikirê. Ji ber wilo jî yanî menî tu jî zanî ku madamî bû kar nivîsandin kar e. Bi erebî jî tu zanî bi dişê dibêjin hirf. Wexta bû kar û min zanîngehê xwend û ez zanîm yanî rêbazê wê na çi ne. Yanî hêdî hêdî îca tu zanî di vê de de yanî tarîxa Kurda hatiye tecwîrkirin, di vê de de hatiye teşwîhkirin û di vê de de hatiye veşartin û di wê çaxê de yanî Ji yanî şensê me yê bilind bû ji Siûda me bû jî wê çaxê hinek ev lêkolîner behsat eserî ye nizam Kurdî ji wan dibêjin çi yanî di do ê herî mezin yanî yek jê li Mozan şixulî lavî na Potişlatî bû yekî Îtalî navdar e û yek jî li girê Moza şixulî navê wî na Harvey bû. Harvey bû. Di riya ciwanmêr re di riya dostna re yanî em Wî jî tev got mezin bû yanî dîroknasek mezin bû Suhêl Zekar jî nivîsand elmuhim îca me ji bo em li va jî vegerînin em mecbûr dibûn yanî Kurd em mecbûr dibûn em dîrokê bixwînin û zanibin ku em dikaribê li va evê dîrokê giştikî vedişêrin. Şaş ji ber wilo jî gelek nav hebûn. Û niha ka ev hatin bîra min bi rastî Ehmed Dawûd bû yanî şofînîst bûn bi rastî. Belê mamoste em li ser lêkolîn û xepartinê bisekirin gelo çima li ba me Kurda kêm e? Yanî li ba me Kurda yanî çima kêm e ji xwe derfet tune bû. Derfet tune bû. Yanî ev ê diçûn derve dixwendin mixabin yanî piraniyê wana wexta diçûn wê çaxê diçûn Yanî çi dixwendin? Yanî di warê bijîşkî de textor, top dixwendin. Ê diçûn derve. Kêm ê Guhdan bi bi aliyên din hebûn. Ji ber çi bû? Me ji bo çi dixwend? Yanî piraniyê yanî rê li ber Kurda girtî bû nayê bîra te ew demê heştêyê û heftêyê wê çaxê yanî yanî gelkî zehmet bû tu karkî li cem hikûmetê bikî bi erebî wezîfe. Tu mecbûr bû bixwînî ji bo tu pê gepik nan bixwî. Ji ber wilo jî ê diçûn derve jî mamoste şev. Yanî piranî dihatin ya endezyar bûn ya bijîşk bûn. Ji bo nekevin bin wê bandora nûçe û herin meaşê xwe bistînin û îro tê deh sal yanî min sîh salî dawîkê tê fesil bibe yanî ew jî mişkilak bû. Ji ber wilo jî bêtir Yanî ê guh didan vî karî hêdî hêdî kêm dibûn. Ne pir dibûn, kêmtir dibûn. Belê mamoste ji bo lêkolîneran çi alav pêwîst in? Yanî ji xwe di destpêkê de divê hejê bike. Hezkirin. Divê te divê hezkirin hebe. Tu çi karî bike te hejê nekî. Helbet. Yanî tu bi ser nakevî. Ki te kir kar ji xwe re wek wezîfe tê her û bê tu nikar. Divê te hejê bikî. A di dua divê tu bixwînî. Divê yanî divê tu bixwînî. Ne ro ne çarkê û dê dua got. Ne tenê di dîrokê bixwînî divê tu dîrokê bixwînî û divê tu romanê bixwînî û divê tu helbestê bixwînî û divê tu folklor baş zanibî. Yanî yanî xat bi taybet yanî dîrok divê te di vakişa de divê te di vakişa de te tiştek zanibe. Yanî ê yanî yekî dîrokê binivîsînî û folklorê kurdî nizanibe baweriya me dê ê rastî gelek astengiya bê. Girêdayî hev in. Tu coğrafya nizanibî, tu coğrafya nizanibî, tê yanî tê rastî gelek astengiya bikî. Ji ber wilo jî divê tu bixwînî, divê tu li ser xwe biteebî û divê yanî ê min li cem me divê tu ji xwe re binivîsî. Nebê xwendevan tune. Ê rok bê xwendevan çêbê. Gerek armanca te destpêkê zanîn bide. Tê çilo karibê madamî barik Yani dîrok barek û te da yani tu jî zanî ê te te çîrokê nivîsînî ya te helbestê nivîsînî tu ji bo xwe te nivîsînî carna yani hestê te hene tê daxistin bes wexta te dîrokê binivîsînî mesûlî gelkî Rastiyê tê bide xuyanîkirin. Tê wê rastiyê bide xuyanîkirin. Tê ew Yani ew dîrokê ew çîrokê ser Kurda hatine nivîsandin evê tarî evê reş mane yani hinek derdiketin digotin Kurd tune ne. Yani me gotarek dirêj nivîsand. Yani hatin li Sûrî digotin Kurd tune ne. Rabû min pirtûkek me bi navê El Kurd fî Sûriye di beş beşê siya jî ez tê de dixebitim. Yani çilo Kurd li Sûriye hene û ca min dest pê kir. Di ji wextê Hûriya de Hûrî û Mîtanî Xûr şem rok yani xelkê rok xelkê û min dest pê kir dibê yani çilo dewleta Merwanî li Sûriye hebû û çilo Kurd li Himsê bela bûn ew qeleetin Hesen û çilo Kurd li Şamê her bajarek her bajarek tarek Kurda tê de bûne. Te li Şamê xwendibî ya te li Helebê hebe xwendibî ya te li Hemus xwendibî tarek Kurda hene. Ya li Hema tarek Kurda hene. Çilo Kurd li çiyayê Kurdan Cebel el Ekrad ê Ladiqiyê. Çilo ji dema Selaheddîn de hene. Ji ber li wan bajaran ew yani çilo yani ew Hukm li wê çaxê çilo Kurd Ji xwe di herêmê Kurda de heger di Cezîrê de be, heger di Kobanê de be, heger çiyayê Kurmêj de be, îca wê çaxê tu mecbûr î tu kitkê bikî ji bo tu ji xelkê re bêjî ez xwediyê Sûriyan. Yani min di wir de mamoste min di wir de yani ser navê Sûriya. Yani tiştên hene xerîb in yani belkî yani nizanim. Navê Sûriya Yani behra Kurda ez tim dibêjim ev gotin gelek cara gotî tim behra Kurda Sûriye de tu çi mijarî bigirî Sûriye de behra Kurda tê de heger di aliyê coğrafya de bi nav coğrafya de heger di aliyê netewî de wetanî de bi Kurd ê fîşeka yekemîn berdane Fransiya Kurd Meho îbo şaşo ji ji çiyayê Kurmên ji Efrînê ji Qazî çiyayê Qaziqlî ji bo tu zanî ev ê yekemîn fîşek berday û şoreşî wilo. Îca navê beş yanî pehra Kurda di navê Sûriya de heye. Helbet. Ka bê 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 çi mamoste Şems. Di di Misir Misriyê kevn Feraîne ji Sûriya digotin welatê Hûriya. Welatê Hûriya. Û Hûrî Dikare bike Sûrî. Mane tu zanî hinek hinek tîp tên guhertin. Ev yek. Di Ugaretê Ugareta Fînîqiya Ugareta Fînîqiya dibê navê Sûriya ji Şêrîn hatî. Şêrîna Kurmanc. Şêrîn û Sêrîn ya Sûrî. Yani bala xwe bide. Yani Sa û şa bi hev hatin. Yani yani şêrîn. Anan bê şêrîn ya şêr her du jî yek. Ne bala xwe bide. Em Yani cê me hejber wilo em xwest illem ez ser Kurdê Sûriye ji xelkê re bêjim em Uca me me belkî me gotareke mezin me me bela kir di notî de musahemetê Kurd fi tesîsê dewlet Sûrî. Belê mamoste ji xwe berhema te yî El Kurd fî Sûriya perçeyê yekem jî ji sala 1920 heya 1942 Te behsa gelek mijarên girêdayî rola Kurda di Sûriyê de ji hemû aliyan de dîrokî jî te behsa wê kirî ji xwe dewleta Eyûbî hebû, dewleta Doskî hebû her wiha te behsa gelek aliyan kir Kurd xwedî rol bûn di dîrokê dîroka Sûriyê de. Belê mamoste ji xwe te behs kir ku te got perçeyê siyem niha tê dişixulî. Wê ji sala 2000 be û vir de. Vir de. Belê. Mamoste Fars di baweriya te de gerek nivîskar gelek jûreyên nivîsînê binivîsîne yan pisporî ji bo me Kurda gerek e? Hinek mijar hene. Hinek mijar hene dikarê gelek cureya tê de binivîsîne bi taybet meselen ê wêjeyê edeb. Ne wilo? Dikarî çîrokê binivîsînî, dikarî çîroka kin binivîsînî. Hinek hene helbetvanê ne, hinek hene wergerên. Wilo ne wilo? Bes hinek mijar hene divê tu tê de pispor bî. Li ser cografya te binivîsînî. Ser cografya binivîsînî divê tu pispor bî. Wilo ne wilo? Ser dîrokê binivîsînî. Divê divê tu pispor bî. Divê tu zanibî yanî divê tu zanibî tu çilo vê dîroka hanî bê xwendevanê xwe şêrîn bike. Hinek gelek ji me Kurda hene û em jî yanî bandora Ereba li me bûye. Em hemû tiştî naka Ereb. Tu tu çi pirtûkê veke hemû tiştî dikin Ereb. Ew jî bûyî barik li wan ha. Tu dibînin bala xwe bidî. Ji ber wextê bên lêkolîn bikin jê de koka wê tune yî. Tune yî. Û ca hinek ji me jî hene Kurd bi taybetî gelek wilo hene. Ev ev cê ev cê bele maniya wê ne. Ev cebelê a Kurdayê, ev cebelê ji ber wilo divê hemû tiştî tu bike Kurd. Û ev jî sibe bandora wê na li me hebe. Sibe tu vê pirtûkê bidî yekî te lê vegerê ya xwe ev hanê ne wilo. Divê îcar divê tu divê wexta tu binivîsîn dîrokê di baweriya me bi taybet hinek mijar hene meselen yanî felsefe. Felsefe ji xwe divê divê tu tê pispor bî. Divê tu mîthyolojiya de binivîsîn. Divê tu tê pispor bî. Ne her yek kare di mîthyolojiya de ew ev destanê kevn binivîsîn. Demek li gorî nerîna te beşên wêjeyî pisporiya zêde nayê xwestin dibe ku kesê nivîskar karibe romanê binivîsîne, çîrokê binivîsîne, helbestê lê di beşên dîtir weke lêkolîn û felsefe pisporî bêtir jê tê xwestin. Yanî bes ne ne tê watê ku her yek rabe. Belkî karîn hebe helbet. Her yek rabe karibe ez meselen di wêjeyê dinivîsînim ez ê romanê binivîsînim û nizanibe binivîsim. Divê zanibe û xwe jê fêm bike. Hinek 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 cureyê wêjeyê hene gelekî zehmet in. Meselen me roman anî ne? Mesreh. Kî di mesreh de binivîsîn ne? Çilo yanî di şano de ji xwe divê nivîskarê şano hebe. Helbet. Yanî tiştên hene merov giş kar tê binivîsîn. Heyan haka me nizanîbû ku hin yanî hinek curê wêjeyê hene ku divê tê de pispor be. Meselen rexin. Helbet. Ne? Kî kare rexnê bike? Divê yekî pispor bin haka ê nav me de gelkî kêm in. Meselen Doktor Ferîd Sedûn, meselen doktora dê dê beşê rexneyê distendî. Helbet. Yekî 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 jî yanî helbestvanek mezin e. Mezin e meselen Seydayê Tîrêj. Yanî kêm helbestvan wek wîna karê dê wesif de. Bes ne rexnevanê ne. Seydayê Cigerxwîn helbestvankî mezin e. Bes wexta dîrok nivîsand ne wek helbestê bû. Belê mamoste niha tu bi du zimanan dinivîsînî kurdî û erebî ya rehettir kîjan e mamoste? Bi rastî bi min re a kilkî ez tê de rehet im bi erebî. Yanî ji ber ku yanî meselen me jiyana xwe giş bi zimanê erebî. Nexasim xwendina akademî. Û bi taybet a akademî. A akademî û ev beşê ez tê de jî dixebitim ya kar dikim. Yanî beşek jêder ya çavkanî ya mesadir bi rastî bi zimanê kurdî gelkî kêm in. Yani meselen Ta niha jî ji destpêkên ku te dest pê kir ta niha. Min ser naka pirtûkek me hey Kurd û Lozan piştî salî. Destnivîsin ha? Destnivîs. Me bi kurdî beşek dirêj me bi kurdî nivîsand. Û min kir semînarek jî. Belê. Bes jêderê min giştik bi zimanê erebî. Belê. Û tu nikarî vê yanî vê mijarê tu bê nikarî bigihînî xwendevanê di. Yanî xwendevanê kurdî jî tu jî zanî mixabin jî yanî kêm dibin ne zêde dibin. Belkî demek bê pir bibin. Yanî ê me yanî ew astengiyê tu pêşiya me ro yanî xwendevanên yek jêderên di du. Yanî gite jêder ji erebî bir te wergeran. Kurdî. Carkê tê wê rihê wê na nagêne. Divê pisporî di wergerandinê li ba te hebe ji ku rihê wê jî nagêne. Gotinên hene yani mijarên hene yani wexta te diwergerîne meselen di wêje de dikare dikare tiştê xwe dikare hestê xwe têxê bes tiştên hene meselen zanistî ilmî. Têgeh belkî rastî têgehan bê ew ji ber wilo jî yani bi rastî ez ez bi erebî ez bêtir serbest im jî û ez yani hinek mijar hen ez tim dibêjim tu nikare bi kurdî bigînî miqabilî xwe. Belê eger Faris Osman berhemên xwe binirxîne wê ji sedî çi pileyî bidê? Xwedê Berhemê xwe. Yani ez yani sedî belkî hinek hene sedî ez çilî jî nadim wan. Hinek hene şêstin, hinek hene heftên, hinek hene dehin. Yani yani çê nabe bero baweriya me da. Yani belkî hinkî di yekî xwendevan ki mero bêj meselen a Zeredeştî a Zeredeştî nihaka ke em ji mir bêjin ez sedî çilî jî nadimê dê. Ji ber ku jêderê wêna mixabin yani ne suncê me bû suncê çapê bû jêderê wêna tune bû. Beynema meselen a a têkiliyê Kurd û Ermena ez baş yani mijarek hebû berî me yani gelka tê nivisandî û pisporin û mamostê mezin in bijnê bilind Kemal Ehmed Mizhar. Yani ê min xwest ez tenê yani alîkariyê Kurda ji Ermenan re di wê qirkirina wan hat. Yani çilo Kurd û Ermen di jiyanek hevbeş de bi hezarê sala û ew dîroka dîroka wana paqij e mamoste yani di rûpelê yekemîn min danî yani rûpelek paqij e tiştek ne qeba Kurda û Ermena tune. Mixabin ji ber ku ne Kurda û ne Ermena dîrok nivîsandin û taybetî Turka Ereba îca Kurd kirin berpirsiyar. Ez pêr tehebîm. Yani min xwest ez tenê wilo ez xwe bikim kar û xebat û Kurd yani bêrînê ji wê xwîna Ermen çilo Turka diçûn cil û bergê Kurda li çeta dikirin ya li cendirmê Turka dikirin û pê Ermen dikuştin û wê nedigirtin û bela dikirin. Yani çiqasî zehmet e. Çiqasî zehmet. Nexasim jêderên divê Ji ber wilo jî yani ez wê nade ez mikarî bû ez heqê wê nabin. Belkî Kurd li Sûriya bi rastî ez baş yani ez kem de yani ji gava çûm zangehê yani jêderê xwe tiştê xwe didim ber çavê xwe. Ez nihaka ez yekê de dixebitim ez belkî Usufê Çelebî. Usufê Çelebî yek dengbêjik bijnik bilind e. Wek bandora wek bandora Cegerxwîn li helbesta Kurdî li Sûriya heye. Wilo bandora Usufê Çelebî li hunermendê û dengbêjê Kurdê Sûrî û Tirkiyê heye. Belê mamosta. Û hatî hatî ji bîr kirin. Yani ez dixwazim nihaka tiştek dayî ser hev ez bi hêvî min nêzîk jî ez çav bikim. Baweriya min dê hinek ji mafê wî na em ê lê vegerîn. Belê mamosta em jî bi hêvîna ku zû bê çapkirin heman pirs. Eger Faris Osman berhemên ku niha tên çap û weşandin binirxîn wê ji sedî çi pileyê bidê helbet yanî ew berhemên ku gihayê destê we we xwendiye. Yani bi rastî yani êm ez tenê ez destkarim di aliyê dîrokê dibêjim ya di aliyê romanê de. Bi rastî hinek yani hinek nivîsandinê baş û hêja derdikevin û hêj yani ez ez ji xwe dikim jêder jî. Baş hene ê de nivîsînin di aliyê dîrokê de ya di aliyê helbestê de ya di aliyê wêjeyê de bejnê bilind hene bi rastî jî nihaka tev go pirin jî. Tu jî zanî di vê dema hanê du tu di nav wan de yî mamoste. Tu di nav wan de yî. Erê pirin bes wexta mero bixwaze dikare berhemên baş ji nav wan derxin. Belê. Bêtirî 12 salan 12 salan derfetên mezin bo nivîsîn û afirandinê ji xwe çêbûn. Niha di nerîna we de berhemên bi nirx hatine nivîsîn û çapkirin. Li Sûriya yan dervî Sûriya. Devera me mamoste. Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî hene. Yani baş pirtûkê yani ez dixwaze ez nava bêjim. Yani meselen Helîm Yusuf. Yani romanek bilindanî Can Dost romanek bilindanî Heysem Husên bi erebî yani baş bejnik bilind. Kî de ev ê di aliyê wêjeyî de Ehmedê Huseynî helbestvanek mezin e. Gelek nav hene. Yani ev evê ez va nava dibêjim bera yani hene yani bi erebî ji xwe gelek nav hene ez karim nava bêjim te bixwaze. Meselen Brahîm Mehmûd yani baş nivisînê. Yani nav hene yani ev merokarê wana ji xwe bike şêder û merokarê tenişta wana biz şano de Ehmed İsmail hey. Yani bala xwe bide yani navin navin hêjan mero ser wa bisekine û mero Salihê Heydo ez ji bêj nekim Salihê Heydo Heydo ji bo ji bo nexeyde Salihê Heydo min navik milê kir yani belkî ez şirîkê wê nav min navê wî kir Gogelê Kurd. Belê. Bi deha navê wî hene yek ji wana Gogelê Kurd. Yani yani ma kes karê yani li ser wêje û ser dîrok û li ser folklor û kultur û cil û bergê kurdî bê Salihê Heydo. Ev navê hanê hen. Mamoste Salih stûna folklora kurdî em pirsekê di bikin mamoste ji xwe tu mijûlî siyasetê jî dibe û weke serkirdeyê Partiya Pêşverûyî ev mijûlî mamoste bandorê li helwestê te weke nivîskar nake gelo? Yanî hevalên min dizanin belkî hinek yanî ev ê gilme guhdarî bikin mamoste Ehmed li vê dey. Yanî ez yek ji wan a û belkî ev yanî siyaseta vê partiyê bû. Wexta dibi siyaset ji xwe bîr û bahwerî ne. Bîr û bahwerî ne tu jî bîr û bahweriyê te hene. Ji xwe tu mecbûr î tu berevaniyê di ber bîr û bahweriyê xwe dibikî. Bes ez yek ji wan a wek Faris Osman carkê me bi xwar nebiriye siyaset civatik Wêjeyî ya dîrokî. Her wir ez karim wek nivîskar û gelek cara jî û hene û ez dirim ez wexta dibê kamê te bê nasîn bin ez bê dêne nivîskar û hew. Yani ez ez yani em karim di baweriya min de. Yani li siyaset li cem xelkê gişa siyaset cem xelkê gişa yani kar bi erebî dibêjin hirfe. Êdî cem me em kurd giş bûnî siyasî. Bala xwe bidê dê em giş bûnî siyasî. Û gerek newlo bijî. Gerek hebin. Yani ê tê de bixebitin hindik bin. Mixabin yani çîrokek dirêj û mero nexwaze vê wextê hanê pê derbas ke. Bes wexta tê ji xwe bawer bi, siyaseta xwe bawer bi, nivîsandinê xwe bawer bi, dikare here civatkê, dikare here wek mamoste şev, dikare wek helbestvan here û keç keç der nevêjê tê siyasetê dixebite. Wexta te here siyasetê jî ê qeç der bêjin. Belê. Qana. Belê mamoste bi kurtî liv û tevgera çarçoveyên rewşenbîrî di aliyê çap û semîneran de hûn çawa dinirxînin? Yanî bi rastî di aliyê çapê de Yanî ji xwe naka yanî yek ji hêviyê û yek jî yanî yek jî ê ji metirsînayê. Îro ne em tenê Kurd belkî cîhan giş ji mesela nivîsandinê tirs. Yanî her yek ji me bûyî nivîskar malpera wî dibe ne? Malpera wî na dibe ekranek ya dibe pirtûkek û kare dikare tiştê xwe jî tê binivîsîne û dikare rexnê tund jî tê bike. Yanî ew jî dibe mişkilak. Dibe mişkilak ku îro her kes kare binivîsîn ê demek bê ji hevdû ê ji hevdû cuda bibe. Di mesela çap Yê baş wê bimîne û yê dema xwe wê demê jî. Di cîhanê de wilo ye. Dinyayê de wilo ye. Di warê çapkirinê de jî ji ber ku nihaka yanî ev derfeta wek te kerem kir ev 10 salê dawî çêbûne bi seda pirtûk çêdibin. Tu jî zanî tu dire tu dire Ev va heger pirtûkxane bin, heger me'red bin, heger tu dibînî bi deha pirtûk hene. Bes yani ew pirtûkê hanê ê rojek bê bibin yani min ha bi hezara hene ê bibin sed ê bibin deh. Helbet wê Yani yên baş wê bixwînin û yên nabêjim di asta yani ê ê hinek cê xwe bigirin û hinek herin Wek wênar. Îca ez bi hêviyê me ev teqala ev rêxistinê rewşenbîrî. Yanî ew jî bi çavkî berpirsyar xwe binerin wek bi erebî mesûl. Ne heme tişt em çap bikin. Ne heme tişt em çap bikin. Min Seydayê Cegerxwîn dît. Ez diçûm cem Seydayê Cegerxwîn ne gelkî bes min di cara sê cara ez diçûm cem û wek yanî wê çaxê dema Seydayê Cegerxwîn de ê nivîskar tune bû. Ne ku bi ser destan dihatin nivîsandin tune bûn çi dihat yanî gelkî ji tim dem ev gotin ser Seyda tê gotin. Digo law baş. Îcar rabû heval yanî digo çima tê dibê baş ê digo law kes tune ma ez jêr bê ez bê ne baş e ew jî nema nivîsînê. Îcar hakan em ne bi hemî tiştî bê baş. Hinek hene em jêr bê baş e, hinek hene jî em wek berpirsyar wek net yekî van nivîs rêxistinê van nivîskara de min gerek wek berpirsyar bêjin her lê veger. Yani mero çapka nexi ji ji nîçên asê ne baş. Yek dostek te ji te dibê li vê nav veger û dizane yani dostê te ye û dizane Xêrê ji te dixwazî, ji xwe divê te here. Belê. Tu li wê tu li wê helbesta xwe, tu li wê pirtûka xwe vegere û tu tu û daîm yani tu jî zanî belkî pirtûkê te hen. Tu çi çap bike wek te kerem kir. Niha ka mero lê vedigere. Mero dibê xweska mero çap nekira ya xweska mero di vir de ser rast bikira û di vir de ser rast bikira. Yani ez berî demkê jî yani nivîskarek gelekî helbestvanek jî û beşnek xweşik û bilind jî. Wexta pirtûk wê derket yanî digot xweşika me ev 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 kêma yanî ev kêmaniyê matbaeyê yek di dosê tê derbas nebe. Belê mixabin ji xwe destpêkê jî ew pirtûkşanî kesên pispor nakin piştre jî ca dibêjin xwezî mixabin ev çand li ba nivîskarê yanî beşek ji nivîskarê me tune yî. Nizanim çima wilo nirxandin û rexnekirin nayê pejirandin. Ez yek ez ne ji wan ma. Belê. Ez ne ji wan am. Yani berî ez binivîsînim. Berî derkeve divê deh dostê me hevalê me bixwînin û taybetî hinek hene yani pispor bin jî yani ez ji wan şînim. Ev yani wek tiştin hene. Wek min got navê Sûriye ya dîroka Sûriye. Çê nabe ez tenê wilo ez wilo ez bi hemû tiştî bikim ê Sûriye ez hemû tiştî bikim ê Kurdan. Nabe. Divê yanî yanî mesûlî gelkî mezin e. Sibe yek ji min derkeve bê ev qeyo ev ne ew wilo ye. Ez ji jêr bê çi? Suhêl Zekar yanî dîroknasek mezin e. Wexta ku Kurd li Sûriya tune ne bi deha lê lê vegeran. Îca em jî karibin Em yanî wek te kerem kir û bi taybetî di warê wêjeyê de ez bi hêvî me em hinek pispor li wana vegerin, hinka serrast bikin ji ber ku ew pirtûka me dikeve destê xelkê de ê têkeve dîrokê de. Taybetî yanî a kurdî bi dikare bêje ê kurd bixwîn. Bes tu bi zimankî de binivîsî ê sibe piştî sed salê de 20 salê de çend salê de hin ji te bêje ev kurd ev kurd ev şaş tê hanê kirine. Ne wilo? Belê. Belê mamoste gelekî bi kurtî hema kêmî deqakê ew mijarên ku nebûne semîner û nebûne nivîs û peywîst in li ser bên xebat kirin. Di yanî di kija warî di mijarî? Bi giştî mamoste taybet beşê ku tu tê Dîrok yanî bi rastî bi bi sedan mijar hene bi sedan mijar hene mero dibê qey yanî mero dibê qey xelkî zanin bes mero nizane semînera min ê dawî min xwest ser Tirkiye çiya Tirkiye çiya wilo gotinek derbas dibû Belê. Yani wexta dewleta Tirka çêbû 1923 de gotin Kurdistan tune û navê Kurda kirin Tirkiye çi. Heya niha jî cemanay. Îca îca di destûra xwe jî nivîsandin. Min xwest bibe semînar û bo semînerek û me gişa min jî ji dostê xwe yanî sûd girt û belkî hinka jî cara yekemîn bihîstibû tiştin wilo hene. Ez niha ka ez dixwazim wilo hinek mijar binivîsînim. Meselen Kurd û cîhangêrî el Kurd wel ewlem. Mijarek nûce nû yî. Kurd û misilmantî. Yanî ê min ez dibêjim nizam ki derfeta te hebe ki pirtûkek me heye ez wilo ez niha tê de dişixulim û yanî ev pirtûka jiyana min. Kurd û dîn. Wek min got ev hersî tîpê hanê û Kurd. Îca Kurd û Mesîhî, Kurd û Yahûdî, Kurd û Misilman û Kurd û Kurd û Kurd. Ez li wê de ez dixwazim ez li wê de bixebitim. Mixabin dema me nema mamosta bi rastî ji xwe mijar gelek dem jî jê tê xwestin. Te behsa destnivîsên xwe kir te got destnivîsek te heyî li ser Yûsifê Çelebî. Her wiha destnivîsek te heyî behsa Kurd û Lûzan dike. Kurd û piştî sedsalî. Ji bilî vê jî destnivîsek din jî heyî. Destnivîsa min ê din jî. Çi ye hovetiya Tirka? El Edwanê Tirkî ala serê kanî. Ew wek lêkolîn e? Ew ew belge kirin. Belê. Ez yanî bi rastî yanî ez baş tê de xebitîm bes a dijî cara yekemîn nizanim ez tê de serkevim sernekevim me helbestek Seydayê Cegerxwîn ji esas Cegerxwîn nivîsîne pirtûkek me ser Cegerxwîn jî yanî ez jê re amade dikim bes Jin hene û jinkok hene. Jin hene û jinkok hene. Çîroka wê dirêjî 220 malperin e Seydayê Cigerxwîn çîroka kevokê û çîq. Çîq. Çîq reş e û kevok spî ye. Îca çawa mirovatî û hovane. Yanî kîja ji wana Dirin cem yani çîrok xweş e gelkî xweş e. Dirin cem mela Nebî Silêman te zanî got Nebî Silêman dibêjin bi zimanê teyra zanî. Dibê ne ji bo reş û spîtî ji bo hov û kedîtî kî hov be. Yani kevok ji ber ku kediyê yani xelatê didê dê. Aştiyane ye. Kedî yani medenî. Û çîq jî reş e ji ber ku hov e ne medenî. Ya çîroka ku lo sê çar pênc çîrokê xweş tê de Pir xweş hêvîdarên didnîz di demeke nîz ji xwe ew destnivîs bên çapkirin bi rastî dema me nema. Gelek spas ji bo te mamoste tu bixwaz tişkî di dawiyê dibêji kerem bik. Spas ji te re carek dê spas ji ba herdu xortê delal re got vê saetê bi me re spas ji guhdar û temaşevanê te re. Tiştê cem hebû min xwest ez Tiştê hebû ev bûn. Ez bi hêvî me yanî em ne mêvanên giran bûn di vê roja pîroz de ser te û li ser mêvanê te serkeftinê ji te û karê te û xebata te û nivîsandinê te dixwazim. Em hêvînê di rojên dijî em karibin hinek lêkolîn li ser gelek bûyerên Dîrokê ê Kurda ya ê herêmê em bikin û spas te re û serkeftin. Gelek spas ji xwe ez pir kêfxweş bûm ku îroj tu bûyî mêvanê bernameya min Şev Hest. Nivîskar û lêkolînerê Kurd Faris Othman. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM. Ta sêşema bê û xelekek nû ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen baş bin bi xatirê we.